Li Herêmî Kurdistan mîwan mana ev demê te baş keke Celal. Xêr hatî. Gelek memnûn. Keke Celal an beriya ku behsî behsa kongreya Jinêv sê bikîn em dê hinek behsa warê meydanî ya Sûriye dikin. Niha li Sûriye kîjan alî pêş ve çûye? Opozisyona Sûriye yan jî rejêm? Wellahî mixabin di ve rojên talî de ji roja ku Rûsya bi hêza xwe ya gewre derbasî Sûrî bûye û piştgêriya rejêmê dike, rejêm pêş dikeve di bi piştgêriya dîsa teyare û firokanê Rûsya û îroj du roj e piştî Cinêfê dest pê kir. Roja Cinêfê dest pê kirî Rûsya wek wek dibêjî dîhar bûbû êrîşî deverên miletê Sûrî dikir ê ku sivîl in, medenî ne lê rûniştine derdora Helebê wan dera nêzîkî anha berî ez derbasî stûdyo bibim me teqîreke Rûsî dît 900 qonax topbaran kirine bi teyarê xwe di xîlala sê roja de. Naberê sê roja de 900 mewqe bi teyarê topbaran kirine. Gelek xelkê sivîl kuştine. Exbarê gotên miletê derdora Helebê heme baz didin bi aliyê Efrînê de, bi aliyê derê ji ber mirinê û ji ber kuştinê û ji ber wêrankirinê baz didin. Niha belansa berçav li li aliyê rejîmê dimeşê ne li aliyê opozisyonê dimeşê. Ev guhartinên meydanî, kartêkirinên wan, bandora wan li ser danûstanan dê hebe? Ême ez dibêjim opozisyon ebeden bê çiqas rejîm pêş bikevê li ser kîja erdê heta wextê Sûrî destpêka şoreşa Sûrî heger were bîra temaşevanên hêja Di 2011 de Sûriye heme di bin destê rejîma Beşar de bû. Bostek jî di bin destê opozisyonê de tune bû lê tevî wilo berdewam kir û her ser daxwazê miletê Sûrî sora a ku ev rejîm ji xeyrî kuştinê, ji xeyrî xirakirinê eva bû pênc sala nîvê miletê Sûrî yan bazdaye yan di hundirû de nazihe ji welat ji bajarê xwe çûye bajarekî dî 300,000 bêhtir kuştî heye, 500,000 bêhtir hebisçî û windakirî heye li ber çav. Ev koçberiya ku çêbûyî û bazdan û berê xwe dane derya û behra û ewa têne kuştin miletê Sûrî. Ev e netîca ku rejîma Sûrî maye sor li ser kursiyê xwe bimêne Beşar el Esed û qurbanî jî hemû miletê Sûrî didê bi destê serokê vê rejîmê bi bermîla û bi hemû sîlahê ku di nav lepê wî de heyî a ku anî ji bo berevaniya miletê Sûrî û sînorê Sûrî bike hatiye pê miletê xwe dikuje di vê taliyê de. Mixabin Yanî temaşekirina dewletên zulhêz ê ku we'd dane û piştgêrî girtin ji miletê Sûrî re gotin Beşar expire bûye û nema dema xwe nemaye û gereke were guhartin, gereke rabê ser desthilatê, pişt niha bi rastî pişta xwe dane miletê Sûrî maye bi tena xwe. Tevî ku Amerîkan û dewletên Xerbê berçav têbîniya û daxuyaniya derdixin û piştgêriya elesas dikin û kongira çê dikin û pera didine hevdu elesas arîkar bin ji miletê Sûrî re û şoreşa Sûrî re lê berçav bi rastî newlo ye. Miletê Sûrî perîjan bûye. Yanî gihaye qonaxeke gelekî xirab. Ez bawer nakim ev qas şoreşê li ber çavê me çêbûn di Şerqil Ewsat de. Yek jî miletê di dinyayê de weke ku hatî serê miletê Sûrî nehatiye serê kesî ebedenên. Li hemberî wan hêrişên berdewamên Rûsya ji bo ser opozisyona Sûriyeyê em dibînîn ku Amerîka û Rojava bêdeng in. Ji ber çi? Sedem çi ye? Ne bêdengî çi ye? Diyar e bazar in di nav wa de hene. Ême em em niha wek miletê Sûrî bi rastî pê dihisin şiûrek li cem me çêbê em gihayê wê astê ku xelk bazarê ser serê û xûna û û û azariya miletê Sûrî dike yanî. Bazar in di nav wa de di Rûsya û Amerîkana de hene çi ye nizam çilo. Cêşê Rûsya, çilo cêşê Eyranî û muxaberatê Eyranî, çilo Hizbullah derbasî Sûriya dibin û miletê Sûrî dikujin û ew jî bêdeng in û temaşe dikin weke ino yanî daxuyanîkê derdixin ino wela Hizbullah wa kiriye. Daxuyanîkê derdixin ino teyarê Rûsî bê izna me, bê ilmê me, bê peymanekê di nav Emrîkana û Rûsa de em jî bawer nakin. Em qet nakevine wê baweriyê de. Got bê Emrîkana û bê dewletên Xerbê tiştek di vê Şerqil Ewsat dinyayê hemûyî de nabê û bi taybetî di Sûriya de ji ber xwedîtine xwediyê kêşa Sûrî îdara weke îdaret li ezme yanî ewa serkêşiya wê dikin bes mixabin tiştek ji Rosa re Ros yanî şev û ro şev û ro bi eşkere di Meclis el Emin de sê çar cara vîto bi kar aniye di wecihê biryarê dewlî de got Li elesas ino çareserîkê bibînin ji qeyrana Sûrî re lê mixabin hetanî niha ne tenê ne tenê vîto ew kiriye an hevice firokê wê ne û cêşê wê û misteşarînê wê ne û esker heme dibêjin li Qamişlo hene wa tedrîb dike îro îro raporek derketibû eskerê Rosî Xelkê tedrîb dike evê layîngirê navê çi ew layîngirê Beşar El Esed wa tedrîb dike, meşq dike ji bo ku çawa qenas bin û çawa tedrîb bike ser sîlahê xwe ew na bike. Mixabin li ber çavê Amerîkana ev tiştekî nake yanî. Dibêjin ji bo vegeriyana aştiyê li Sûriyeyê lihevhatinek di navbera Rûsya û Amerîka de hatiye îmzekirin. Heta çi re dafiyek rast e û dîtina Cenabê te li dûr vê Em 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 wek miletê Sûrî ê ku em bûne hewbeş di opozisyonê de, bûne hewbeş di daxwazê miletê Sûrî de ê ku xweşiyê dixwazin, ê edaletê dixwazin, ê wekheviyê dixwazin, ê nîzameke demokratî dixwazin û teedudî bê, berlemanî bê, guhertin an jî Desthilat bi tedawilî bê weke bi zimanê me bi erebî dibêjin di Sûriye. Em bi rastî nabînin tiştekî minasibe wilo. Heger peymanek di nav wa de hebe li ser hesabê xwîna Sûriye ye. Ji ber ricêm pêş dikeve, roj bi roj xurt dibe, dibe xwedî hêz, dibe dever dikevine dest bin destê wê de, Supayê Beşar evro Heleb dagîr kiriye û xelas kiriye gor raporê ku derdikevin têne û di Cebel Ekrad de, di Latiqiyê de, Tartusê de, Humus de, di Tedmur de, di hemû dera de yanî Supayê Beşar pêş dikeve bi rastî. Heger peyman bi vî rengî bê Nexwe çira ev pênc sal e piştgêrê miletê Sûrî û şoreşa Sûrî dibêjin em ê piştgêr bin ji Muttehîde ve di do bûn. DAIŞ'e û Cebhet el-Nesra ye. Grûpên din ê çekdar ewe diyar nîne û ne li ser laîha îrhabê ye. Eve yek. A duwem, Urdun hate teklîfkirin ji qîbelê Umum Muttehîde ve got tu dîrasekê çêbikê, xwendinekê û keşfekê çêbikê li ser grûpê tîrol di hundir wê Sûriye de. Ê ev ê ku hazir bûne li Cinêf, ev grûpê hazir bûne li Cinêf ne li ser lîsta reş in ê îrhabê ne. Belkî hinek wa tîham dikin. Ê me ez dibêjim Rûsya û layîngirê Beşar çi kesê bêjê Beşar na li cem wa tîrol e. Heme opozîsyon li cem wa tîrol e. De Caferî nûnerê Beşar el Esed ser ê serkêşê wefdê wana dikir grûpê Sûrî dikir digot ev heme îrhabî ne em ê nikarin bi wan re rûnin, nikarin bi wan re guftûgo bikin. Muarada li cem wan e Tu bêjê ne li cem Beşar Erhabî û li cem Rûsa jî teswîq dikin di nav dewleta de dibêjin eva xelk ne Erhabî ne. Êm ez ne dîfaê di ber. Ehrar Şam û grûpan de dikim, belkî tiştine xirab li cem wa hene. Belkî kuşt sivîla dikujin, belkî bernama wa, daxwaza wa di Sûriya de dewletek misirman dixwazin, dîmoqratiyê baweriyê pê naînin, ewa salfeke dî ye. Ema grûpê li ser layîha irhabê, lîsta irhabê, Te hatine xuyakirin du grûp in an jî du beş in, DAIŞ e û Cebhet el-Nesra ye. Ji wa pê ve nehatiye destnîşankirin ino eva irhabî ne. Belê. Riyaz Hicab weke serokê şanda opozisyonê ew wiha dît ku gereke Îran û Rûsya bên razîkirin ji bo bicihkirina aştiyê li Sûriyeyê ne ku rejîma Sûriyeyê çunkî rejîma Sûriye şer'iyeta wê nemaye. Cenabê te li wê yekê çi dibêjî? Ez jî dibêjim erê, ez tevlî xwendina wî dibim. Ji ber ku kêşa Sûrî bi tevayî ne di destê Sûriye de, ne di destê rejîmê de ye û ne di destê opozisyonê de ye. Heger hûn temaşe dikin dibînin kongir çê, meselen kongirê Cinêv yek çêbû, kesekî Sûrî tê de amade nebû. Ne ji rejîmê û ne ji opozisyonê. Dewletan bi xwe biryarek stand, ew biryar mixabin anha Rûsya jî çav çavê xwe jê digirê ji Cinêfa yekê. Cinêfa duwa çêbû, du grûp dîsa hazir bûn, opozisyon û muarede. Bes ê go Cinêf sekinandin, înada rejêma Beşara a go bi tewcîhat û bi awamir û biryara Rûsya û bi piştgiriya Rûsya û Îranê re bi rastî. Ê me ez jî tevlî vê xwendinê dibim. Ji ber ku biryar ne a Beşar e. Biryar ne a hikûmeta Sûrî ye. Desthilata Sûrî niha Rûsya ye û Îran e li ser erdê. A ku bi rengekî emelî û fermî dikin ew in rast. Ji ber çi şanda Kurdî amadeyî wê civînê nebû? Ê me ez dibêjim zêdeyî babetekê tê de heye. Yek jê ne îtîfaqa Kurdî-Kurdî. Ê me ez ez dibêjim bi hizba PYD'ê bi encehiya xwe, bi çavsoriya xwe desthilata di deverên kurdî de û med'ûme û hinekî tefahum di nav wa û rejêma Sûrî de heye hemû tişt kiriye destê xwe de bi em dikarin bêjin ji bedêla nîzamê deverên kurdî îdare dikê. Bi wekalê îdare dikê. Heta wê radê Tî di navbera rejîma Sûriya PYD heye weke rejî opozisyona Sûriya balkişand bo ser gotbû gereke PYD û rejîma Sûriya bi yek şand beşdariyê bikin. Ême heger heger tefahum di nav Encûmena Niştimaniya Kurdî û PYD'ê de hebana wê bi rengekî dî hatibana xwendin. Bes Tirkiye jî, opozisyon jî û em jî wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em ji PYD'ê dixwazin gereke tu di nav opozisyonê de bê. Di hundir wê Sûriye de sê quwet tune ne. Her her du quwet in. Yan opozisyon e yan rejîm e. Yan layîngirê vir e yan layîngirê vir e. PYD xwe dibînê ya sêyem. Ne li aliyê rejîmê ye ne li aliyê opozisyonê ye. Xelk wanî qebûl nake. Deverên kurdî îdare dibin ji ber sulta Beşar hîn di Qamişlo û di Hisiça û di bajarê kurdî de heye û îdara PYD ji va deveran re berçav û xuya ye. Ême ez dibêjim ne îtîfaq an ne nêzîkbûna PYD ji xeyrî tişta ku proje tune ye. PYD ji Salih Mislim muqabele pê re kirin 24 televîzyona 24 li Cinêfê ew dibêje ê me proja me ya Kurdî di Sûriya de tune ye. Proja Umma Demokratiyê heye ji bo Sûriya bi tevayî heye. Ji bo Şerq El Ewsat heye. Ema ji bo Kurdî taybetî wek netewek ti ti proja li cem wan tune ye bi rastî. Yanî Rojava bi awayekî cidî ne ew e rêgiriyê li Kurdan biket ku beşdarê civînên nêvnetewî bin. Ev yek bû pêgeha Kurd û têkiliyên Kurdan li gel hev vedigere ku nikarîn ku beşdarê wan civînên nêvnetewî bikin. Ême em tim dixwazin eva cinêfa sê ye bilmunasebe. A dua jî derbas bû. Dîsa ewna nehatine qebûlkirin weke beşekî ji opozisyonê werê hijmartin ser lîsta opozisyonê bê û a cinêva di dua jî A sêya jî dîsa bixa bin wanî her mane sor li ser ê xwe ew dibêjin ê me em desthilat in heger em tevlî Cinêv bibin Kurd hene tê de û heger em tevî nebin Kurd tê de amade nebûne û ne hazir in bi Encûmena Niştimaniya Kurdî û kesekî dî Tirkê jî kesek Kurda temsîl nake ji xer PYD pê ve eva xwendina wa welê ye bûlê dibînin yanî ê me em ne welê dixwînin em dibêjin ê go amade bibê Li Cinêfê û li kîja konfrasê dewlî hey kêşa Sûrî bi tevayî. Guftûgo dibe li ser masê tê danîn, gereka nûnerê Kurda tê de hebe ji bo du tişta, yek jê tesbît bibe hewbeşiya Kurda ino xudanê Sûriya ne a pêşeroja go çê dibe û tertîbatê jê re têne danîn û a duwem qûnaxa duwa mafê Kurdî bi çi rengî Bi çi awayî tesbît dibe di hundir wê Sûriya de? Amerîka harîkariyên leşkeriyên PYD'ê diket. Ji ber çi harîkar nebû ji bo beşdarîkirina PYD'ê di wê kongrê de? Amerîkan û dewletên Xerbê û Rûsya jî arîkar in PYD'ê re dijî daiş û bes. Bi kar tênin çawa şerê daiş bikin singa daiş de bisekinin. Eva weke projekê ye li cem dewleta tevayî wek dibêje îtîfaqek li ser heye. Ino dijminê Cîhanê DAIŞ çêbûye di hundirwê Sûriya û Iraqê de. Îcar her kesek, her grûpekî şerî îstidad li cem hebe şerê DAIŞ bike, wê palpişt bin, wê arîkar bin, wê çeka bidine wana, wê bi hemû tiştî dayîngirê wana bin. Lê di xwendina siyasî de ewa meselak dî yanî. Di xwendina siyasî de ne Amerîkan û ne dewletê Xerbê û ne Rûsya jî, Rûsya tevî xwest Ku hazir bibin PYD di hundir wê opozisyonê de. Heger xwestibane baş e di hundir wê opozisyonê de hazir nebû bira grûpek bi tena xwe hazir kiribane. Heger xwestibane Rûsya bi rastî dema qediya kurdî dike bira dext kiribane qediya kurdî li ser masê were xwendin. Salih Muslim bê yan xeyrî Salih Muslim bê mişkile nebû wî wextî yanî. Ji ber çi PYD rê bi wê yekê nadet ku aliyên din ên siyasî li Rojavayê Kurdistanê rola xwe bilîzin li deverên dî? Weke hizbekê Diktator wek hizbekî bi devê tivingê girtiya, weke hizbekê şimûlî, weke hizbekê îdeolojiya wî ji wî pê ve kesî ji xwe pê ve kesî nabîne. Ev hizbê bi vî rengî îdeolojiya wa yek alî, yek reng xwe nabînin ji xwe pê ve, hizba şimûlî Û xwendina şimûl, siyaseta ehzabên şimûlî bi rastî dema wê derbas bûye, ne li gor qûnaxa. Bes PYD pêşdestî kiribû ji bo lihevhatinên Duhok û Hewlêrê jî. Baş e. Ji ber çi li ser wê lihevhatinê cih nebûn? Ew wî wextî jê re lazim e. Di wext kengî kengî peymana tewqî dike, wextê ku qûnaxeke jê re tiştin lazim in, xwe teswîq bike bikênê. Bi Hewlêra yek û Hewlêra du û Duhok jî û destaya bilind û biryarê jê hatine standin, heme bi kar têne ji bo bercewendiyê hizbî, ne ji bo bercewendiyê kurdî. Tiştek di teserufatê PYD'ê de, di biryarê PYD'ê de, di di kargê tiştê ku dike li deverên kurdî Kurdistana Sûriye, Tiştekî wê li salihê Kurda tune ye, bes salihê hizb heye. Hizb tê xuyakirin qewîn e, hizb tê xuyakirin desthilat e, hizb tê xuyakirin karê me bike hepsê de, hizb tê xuyakirin çênabê yekî di îlam di ragihandinê de kar bike destê wî dibirê jê dike, yekî di siyasetê de kar bike wî ji dervey sînora te vêjê. Ev hemû va tişta bi kar tênê di hundir wê de. Derayîb û pacat davêjê ser miletê me. Çi astengiyê hene çê dike? Bazdan ji roja ku PYD bûyî desthilat di deverên kurdî de di Kurdistana Sûriya de, Kurdistana Sûrî vale bûye ji miletê kurd. Kurdistana Sûrî kesek tê cem tê de nemaye. Çalakî me qedexe ye li ser kesê siyasî. Em me me sê çar çalakî kirin di pişt kongirê me yê siya û hetanî niha. Xwepêşandanên kirin. Hinek biryarê gostandin ev xwepêşandan dijî wan a em me bi kar anîn di cehda de an jî di pêş baregehê ENKSê di deverên hey de di bajarê hey de anha jî hilmeta tewqîa bû berî demekê bîstê mengê xelas bû ji bo dema Endamê me yê di Cinêv de amade dibin di nav opozisyona Sûrî de. Nova miletê wî li pişta wî naye, 625 hezar deng û bêhtir jî emza me kom kirin û bi xistine CDya de û gihandine cihê lazim dewletên zilhêz û Umem Mitehîde û Demistora û hemû kesî me daniye ber destê wane ino ev miletê me daxwaza wî ku qediya Kurdî bibe xalek sereke li ser masa Çareserkirina wed'ê Sûrî ya ku danûstandin tê de çêdibe Cinêv sê de an jî paş Cinêv heger çi hebê bin. Paşeroja Kurdan li Sûriyeyê piştî şerî cenabê te çawa dibînît? Piştî şerê? Piştî şerê Sûriye dayî bihêt. Paşeroja Kurdan li Sûriyeyê cenabê te çawa dibînît? Ême em dibînin pêşeroja Sûrî pêşeroja Sûrî bi tevayî di di reşayîkê re derbas dibe. Di alozîkê û zehmetî re derbas dibe. Di nav re jî kêşa Kurdî. Kêşa Kurdî heger PYD bimênê li ser vê eqliyê û li ser va teserûfata û li ser va biryara, rewşeke gelekî xirab û nebaş li pêşiya me ye. Heger lêvegerekê çêkê li siyasetê xwe û bêjê divê Kurd hemî yek bin û em vegerine peymane nû an jî ê kevin lêvegerekê çê bikin bê çawa karin qediya Kurdî îdare bikin, çawa qediya Kurdî tişt em gava bavêjin tişta xizmeta miletê me de heye. Em çawa cihê xwe di Sûriya nû de bibînin ew ew ji me re baş. Şamê.